شگل دوغان بردف کدام پارتی میوانم من از اکثر جوی بپرسم گریدای روژه و ترکیه بابت کی که هری زیاده تی آخفتن مسئله یاساین آشتیه یا پشتی راپورا کمیسیونه گوتبون پشتی ججنه نها کارک لپارلمانتوی هیا کار چوا بره و دیچه روژه پیشی آمده کارک بیکرین یا نه؟ دبی روژه پیشی آمده کارک بیکرین جبر که همی کس لبنده او کارو خابات مجلسیه و چرچوه یاسایی چوا در که بهش بو کسین کو و چکی خودانن و کسین کو حتی نه چکی خودانینه و نه کارینه میناک وگرن آنجی مافی خوی وگری کار بینن و که ام بیجن نخشیره کی حتی نه هاتیه دیار کرن امجی بنداوی نخشیره نه کمیسیون راپورک هفپار درخست لگور و راپور هفپار هنگاوین کو به یاسایی جی بین آویتن هنه لعو جناین آویتن خویای کو و هر تشت گردایی هفدو بمشه ولی خویادی که وکه نیرین ام بیجن تشتا کو ام دبینن لعو تشت هنه به تخمینی نابن ev mesele ki gelek giringe hatta naha melser bir mesele nikaşkir ve çek cevabın danin ve navaroka komisyone çavaçebe geloy rapor çava derkebe geloy partiyen opozisyoniye muhalefet ejilması runanın naha icem hastin az teknu konerek nu denem kesin ku duhazın le Türkiye çek bu avayı ki mayinde ica bimine dervayı vani kaşen hani dve naha hamu gıyrete yekwe derken hole yani yasayek veli dve be çekirin ku hammi kese ku buxazın çeki xwe berdin u mafên xweyin weke mînak bidin siyasetê kar bînin an jî tevlî jiyanê bibin vegerin hemwelatiyên vê derîne hemwelatiyên vî welatîne mafên xweyin hemwelatî bûnê kar bînin dibe yek rê ji wa re vebe ya didoyê jî kesên ku çek ne standine destek xwedin kesên ku ticarî nebûne endamên PKK xwefesih kiriye lê hê dawe hin dosyên dîtir ser PKK berdewam dikin mînakek piştî Newrozê çi bu gelek kes hatin binçav kirin gelek kes hatin girtin sedem çi bu propaganda kîj rêxistina ku xwe fişkilandiye xwe fesih kiriye ku rêxistinek welê neyî bi nav jî neyî بحثا ما خزیران تیکرن یعنی جبوا یاساین کوکه یاساین آشتی تینه بناف کرن انها کمیسیون جنا خبته بریان هات گوتم پشتی رمضان پشتی جشنی حتی ما خزیران براستی کارک و بیکرن یان او کود بجن قناغا دویم و دست بکه یان نه یعنی وزارت داده یان حکومت دالی پراتیکی ده کارکی دکن یان نه ya rastî dibe wezareta dadêrî jî rayedarên hükûmetê jî karekî bikin xuyayê hin hevdîtin neqeba wade çê dibin em jî dibînin lê heta niha komisyon carek din ne hatiye kom kirin weke mînak nûçeyek derket heftiya bûrî ku serokê komisyonê heman demî serokê giştiyê meclisê jî ve bangawaziyekî bike ji bo kesên ku koordinatörün dilxwede ji her partiya ve kom bike û derheqa pêşeroj de ve hin guftugô bên kirin ev yek me heftiya bûrî jî anî ziman ne rast derket ji ber ku ew nûçe derket lê ne me bangawaziyek welê sehkir ne jî ve xwendinek welê gihaye partiya me an jî partiyên cidayên dîtir ya dîtir jî nexşereyek dîtir jî heta niha nehatiye parvekirin gotin weke hewa gotî piştî cejnê piştî îdê em ê vê mesele bistînin dest niha nûçeyek dîtir heye dibêjin mehên pêşiya me de ew mehên pêşiya me dibe bên diyar kirin wext nîne çima wext nîne hin bu yerên ku çar hawirdorên Tirkiye dibin xuya ye yani hemî kes dibêje niha rojhilata navîn nava agirde ye rastı ev tespit tekirin. Le Türkiye ve çava xoj nava vi agiri de derxi anji ve çava ne be müdahale vi agiri. Dve ve bersi ve bide. Yek ev. Dve bir yarek ditir jî bide. Kurdên ku îro em bêjin dünyayê nîzîkî 6 milyona tîn hesab kirin ve çava bijî. Bi mafê xwe divê bijîn piştî îro.
Kurd dixwazin li kî derê bin li wê derê mafê wa bê penasekirin piştî îro. Bi Kurtî li ser mesela nîqaşa helbijartineke navberî yan helbijartineke pêşwext hûn zanin serokê CHP anî bo Rojevê serokê İYİ Partiyê piştgiriya xwe ji bo nîşan da hûn weke Dem Partî çi difikirin yanî bi rastî pêvistiya Tirkiye di vê qonaxê de bi helbijartineke pêşwext heye yan na? Niha rojeva me de hilbijartin nîne. Çima nîne ji ber ku rojeva me ji xwe gelek germe, rojeva Tirkiye gelek germe, em nava pêvajoyekî de ne û em dixwazin ev pêvajo jî piştî îro bi gavên şêmber berdewam bike. Lema em hemî qewet hêz zaxwe didin vê derê. Ji ber wê yekê jî em ji mevê nîqaşê lijneya xwe ya rêveberiyê de nekir. Bangewazî piştî lijneya me ya rêveberiyê hat. Lê car carna ev bangewazî û ev rojev derdikeve Tirkiye gelek jî tê nîqaş kirin. Lê hûn jî dizanin, em jî dizanin dema li welatekî hilbijartin tê rojevê ew pêş hilbijartin bê an jî hilbijartinên xwe cihî bê an jî giştî bê hemû meselên dîtir tên paşvedayîn. Piştî hilbijartina tên axeftin. Em jî vê naxwazin, tişta em daxwaz dikin, niha ev pêvajo hê bêhtir bi gavên şembêr dewam bike. Gelek spas mala baba. Li navenda giştî ya Dem Partiye li Enqereyê mêvana me birêz Ayşegil Doğan berdevka Dem Partiyê bû.